Belê hevalno roj baş ji we re. Ez ê îro xwarineke berê ya zemanê berê ya bav û kala ez ê time xuya kirin. Em dibêjine we pelê tîtiwa bi tirkî jî navê tîtiwa şelgem ez dibêjim şelgem. Şelgem ya piraxi em ê xina pelê pîçayî em ê çêkin ji we. Bi çi şiklî li aliyê me ê kir boran li herêma me pir ji we hez dikin bi rastî li gunda berê tim min gelek care jî ji we re gotiye tivir, silk, tîto ev tim çê dikirin kundir zivistana xwarinê we tim li xwarinê we bûn tim didanên soba pê dixistin heya êvara heya got razihan. Ew li ser dikelandin û dixwarin wisa. Ev tîto jî ji bona pela xisûsî diçênin pir bi qîmet in. Yanî ew gelê me yî dora ker borano pir ji we hez dikin bi rastî. Hevalê min jî ji ber ku li wir mezin bûye pir jê hez dike. Ew carna dawet dike. Ji me re galonkekî biçûçik ji me re çêkirine ez ê dime xuya kirin bê çawa ne pel. Hevalno ev in pelê tîtuwa dibêjinê de. Eynî ev galonk ji me re dagirtin. Çawa çê dibin hevalno wextê ku pela bi şînayî jê dikin. Sûrevka xwe eynî wek ya penîr we 5 lître av Du şûşe, du do û nîv jî xwê dixine nav de û va pelê tîtuwa hemîka dideyîne ser hev diberdine nav wê avê teşteke mezin de. Pişt wê re piştî gotixinê de çar pênc roje heval nû di nav wê sûrafkê de dihêlin. Ji bona ku bêhna we pela here ji ber ku bêhna tîtuwa pir bi rastî jî nexweş e nexweş e. Niha ez ê ji derve ku min keland jî ez ê li balkonê kelênim hevalno. Pelê we jî bi wî rengî piştî ku sê çar roja di nav avê de dimêne ji nav wê avê derdixin baş diguvêşin û eynî bi wî rengî Dixine galona de eynî wisa û dîse sûrafkê çêdikin eynî sûrafk û diberdine ser eynî sûrafka wê wek ya tirşî du lître û nîv av qedeheka avê xwê dixine nav de û diberdine ser vî geyayî û dikesdênin heya zivistanî û dixwin. Ez jî ez ê îro ji wa pela çêkim hevalno. Me ava kelandî berda ser wa ji ber ku pir şor in bi rastî. Di nav vê sûrafkê de dimênin pir şor çêdibin. Nav wê qaxwê de mecbûr ji bona ku xera nebin pelna pir xweşik in. Em çi dikin ha em vir jê dikin qûnkê wa. Ev jî pir xweş in yanî wisa me re dixwin. Wek şînayê dî me re eynî wisa dixwe û dipêçê ve. Bi vî rengî ne ev pelê tîtuwa ne hevalno. Ez ê niha pêçim. Hinek mezin in, hinek pir biçûçik in. Gom pêça em ê bi hevdû re binêrin bê çawa çêdibin. Ez çi dixime nav de? Eynî weka dolma wek wekî dî wextê ku em çêdikin lê belê Sim di nav de xweş e hevalno. Hinek birinc min şiştiye bêhtir birinc e. Ev jî sim de min şiştiye. Ez çi dixime nav de? Eynî bexdûnis, pîvaz ez ê ximê. Ev jî hinek sîr e em ez hemûkî naximê de ji ber ku ez ê bi sîr sîrê xime nav de bi rastî. Yanî ez ê lê bikim wextê ku min çêkir ji ber ku ew bi vî rengî xweş e. Hevalno ev jî sosa ku ez çêdikim ya ku hevîne ez çêdikim ev îsot û bacanê sor in. Ez ê kevçîkek dagirtî ava bacana, ev ya sade ya ava bacana ye. Ev jî. Îsot û bacanê sor in. Ev sos min çêkiriye wisa ez dixime nav dolma de. Eynî wisa. Nefta hemî dolma bawer bikin ez wek hevdû çêdikim. Biharatê wê jî eynî û hemî tiştê wê ez eynî dixime nav de. Kevçîkek bîbera reş e. Kevçîkek simaq e. Kevçîkê xwarinê heye yanî. Kevçîkî xwarinê dagirtî heye. Ev jî îsota sor e, ew jî kevçîkek e. Ez ê xwê hindikî xime nav di ji ber ku pelê wê me ava germ berda ser wa û min guvaştin û cardî min şiştin. Me re newêrê ji bona ava wê pir şorbûnî ez ditirsim pêr hebê. Em ê nêrin wextê ku pey re me nêrî ku xweya wê kêm e ez ê hinkî lê zêde kim. Eno min nana ji bîr kir bi rastî nana jî ji bona dolma pir xweş e. Ez ê vê jî kevçîkî ximê de. Vêre vêre pelê pêçayî bi rastî pir heye. Ez ê bi hemî ke tevlî hev bikim. Zeyta xwe jî hîn min e xistiyê de. Zeyta xwe jî ez tim zeyta zeytûna ez diximê de. Ez ê niha wê jî ênim. Ew jî bîr kiriye. Bi rastî hingî tişt li ser masê dibine gêre. Sinde ev pel pir sade jî got sim diçê bibê dayikê me bêhtir sim diçê dikirin zemanê berê. Bi rastî jî ji bona tenduristiyê jî sim baştir e. Eno qedehek dagirtî zeyta zeytûna jî istixme. Yani ji bona tenduristiyê bi rastî zeyta zeytûna baştir e. Wextê ew tune bê tê adî xiyê de ya de dikarê nîvî wê û nîvê wê bixiyê de. Min got nehêjayê min negirt himkî heval min dirêj jî bibe ez ê dîsê pela tenê pêçim dime xuyakirin û ho. Wena giş tevlî hevdû bê baş ez tev bidim. Hevalno bi rastî ev pel qet nayêne bîra me bi rastî got ji aliyê dayika min ve dihate çêkirin. Ez wê nizanim ema ev aliyê herêma me yê torê ji ber ku ez sê sala li gund me pelê xwe wisa me vekirina. Ji wê herêmê ez fêr bûme ve pela a dayika min qet nayê bîra min. Ê silka têne bîra min ema evê tîtuwa bi rastî jî nayêne bîra min. Eynî vî rengî hevalno. Wek pelê dî. Pir xweşik têne pêçan. Zehmetiya we tune ye. Vece wisa dikin destê we sivik bû maşallah ha wisa dikirin û hewlo te vê ji binê berûşê hevalno. Çiqa xweş bû ew kêlîk bi rastî. Min çê nedikir wextê ez li gund min çê nedikir ama min dît got çê dikirin. Ez ê vayê pêçayî nehewcî ez vekim. Yanî wisa hevalê. Ne pir zêde ne pir kêm. Ez ê wisa çêkim heya ez xelas bikim. Em ê va jî bixwin. Em va neavêjin. Belê hevalno pelê xwe me pêça vî rengî. Ez ê niha ava wa berdime ser wa. Hevalno ev pel baş xwe hevdû girtine ez Ez kevir nadeyim ser, ez ê wisa pêxim. Got kel pê hat, ez ê kêm kim heya ji xwe re bikevim. Heya avayê xelas bibe. Heya av bidê ser, ev hinkî qewîn in na. Wisa. Heya bikelizî qepaxa wê deyme ser. Ez ê hinek zeyt min xistiye de. Zeyta min wê germ bê ez ê sîr Min du serî sê serî sîr me çêkirina ji ber ku ev piraxê tîtûa bi sîr xweş in bi rastî. Ev ê germ bê ez ê vê jî ximê dewlo hinkî ez ê qelênim. Sîre xwe zê ximê de divê hinkî wilo biqendîştekî ne gelekî. Çeke av min xistiye de ji bona ku wilo zeyta sîra min li xweşik li firaqê min bibe. Pelê min bibe. Min piçek xwe jî xistiye de ne gelek. Ev çêbû. Ji bo ne guha halolê bela bibe em avê dixine nav sîrê de hinkî. Ev pirexê bav û kalan e. Ama bi rastî jî pir xweş in. Pirexê tîto. Efiyet bê ji me re jî û ji we re jî.